Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Istiyago, gotibêja me bi kurtî li ser Şehrîwer qanûna şeşom yek ji heft qanûnên bingehî ye. Şehrîwer, qanûna şeşom a Şehrîwer, ew qanûn ji bo rûmeta Împeratoriya Medya xweştir e, Kiaksares ya jî Salar Kiyanî hatiye binavkirin û kurtî wî navê xweştir e. Ji bo rêzgirtina serokên kadroyên siyasî ewleyên padişahiyê Medya hatiye hilbijartin. Zerhoştra îro weko Mixan tê binavkirin. Kurtî wî navê di çenda edebiyata rojavayî de magî ye. Wateyê wî ciwanmêrî ku di rewşekê de şînayekê awaretê, îrade û eqlî par nîşan dide şexs. Şehrîwer rêveberî di asta herî bilind de bi destxistinî pergala otomatîka pêşîna ku bi rengekê serbixwe dixebite. Di çerxeke diyarkirî de tiştek ku gihîştiye wî çerxê dibe beşek ji superpergalê û Dest dibe geriyan li herîmekê dike ta ku li ser hîmenên din ên superpergalê xwediyê girîngî û bandor be. Em dibînin ku frekansî guherîna teknolojiyê her diçe zêde dibe û heye ew di destpêk de di hezaran sal hatiye pîvandin, niha bi salan tê pîvandin. Lê agahdariyê teknîkî tenê beşek ji agahdariyê gelempiriya çenda mirovayî ye. Bi gelempirî tevahiyê çend bin heman qanûn guherîn de ne. Lê watî çend ew e ku hemî agahdarî xwediyê enerjî ne. Ji ber wî yekê bila em ê vî frekansê Novekirina agahdarî di asta enerjî de bi nav bikin frekansê dema civakî. Bi dem re azmûna mirov dihêle ku ew tenê bi zanînên xwe yên berê ve were rêvekirin. Li gorî prensîpên ku di deverên berê de hatiye pêşvexistin tev bigire wan li xwe, malbatê xwe, hevdorên xwe dirêj bike. Carinan ji bo hinekan ew ne kar dike.